Cennetan da imnedeb mulki fena. Kes ne mal sen حال مال موطنا. Çin Dem baş bînerên dezgayê medyayê Badînan. Di bernameyê şevên Remezanê de em li Yek ji mizgeftên bajêrê Zaxoy ne, di gel me de grûpekê gotina sirodên ayînî di gel me de beşdar e. Em muhîm pêk ve bizanîbîn ev şeve dê çawa derbas bit, li gel vî grûpê gotina sirodên ayînî û çi cure sirod dê êne gotin di gel me de bin. Rîkir û nav zulmetê. Çi kesî me nê serê xwe pêvena. Dağılin qelb Rîkir û nav zulmetê. Ma Remezanê li we û hemî bînerêt Behdînan TV jî pîroz bitin. Hîn gelek gelek bi xêr hatin û ser çav hatin. Carê Kak Mihemed behs bikin hûn şevanên xwe yên Remezanê bi çawê derbas dikin? Şevê Remezanê pitir ya wina Pêxember aleyhî selatû weselam di hedîsekê de û me dibêjtin ya Îmamê Buxarî û Muslim rîwayet dikin dibêjtin Men qama Remezan îmanen û ihtîsaben gufira lehu ma teqeddeme min zenbî. Ew ê rabî qiyama Remezanê. Qiyama Remezanê borîna şevê ye di zikrê Xwedê de. Îca borîna şevê Remezanê elhemdulillah miletê me yê Kurdê bisurman yanî pitir ya wana şevê wana di zikrê Xwedê de derbas dibin. Îca her yekekê bi corekê. Yê me elhemdulillah pêş nivêjiya terawîhane û piştî terawîha jik hinde cara hinde civata em xirvet bin û hinde televîzyona em xirvet bin û şi'rê di ayînî ne û gotina siroda ne û medîhê pêxemberê Xwedê ne aleyhî selatu weselam wekî dî ji berdewamî me heleqê dersiyê tayîn berdewamî elhemdulillah. Em dersê dibêjin heta şevên me derbas bin. Şevên me yê Remezanê hosa derbas bin elhemdulillah. Car ew çi sirodên ayînî ne hûn çi cure sirodin hûn dibêjin? Xwedê ew sirodê ayînî ev ê em dibêjin pitir ya wan a yê wextiş wextî ferq e sirodê ayînî. Meha Remezanê meheka rehmê û bereketê ye. Pitir îlahiyat tên gotinê, behsê xweşkandinê û xudu'ê bo Rebbil Alemînî tebareke celle we ala û medîhê teyn, medhê Pêxemberê Xwedê ne aleyhî selatû weselam, sirûdê teyn behsê xweşî û naz û ni'metê cennetê dikin, sirûdê teyn behsê tengavî û nexweşiyê dinyayê dikin û însan bê sebirkêş bitin. Sirûdê teyn ji terfîhî ne û bo xweşiyê ne û behsê daweta ne û şehiyanê îslamî û dînî çawa çawa tên kirinê ev sirûde jî yê teyn. Kes nemal ser mal û hal û mewtena Çî kesê mirnê serê xwe pêvena Daxilî qebrî kir û nav zulmetê Ew peşîman bû belê bê fayde ye Wê di qebrî de hevalekî heye Nê xusaret ya mezin her hinde ye. Kak Neman dem baş û meha Remezanê te pîroz. Sax û selamet bî, Xwedê ji te razî bit. Kak Neman carê êk ji wan bijin hevalan beşdar dibê grûpê de yê bijin gotina sirodên ayînî. Carê behs bikîn merema we ji gotina van sirodên ayînî çi ye? Taban gelek rêkê dawê teynt Îslamê de êk ji wan dawa ji ku mirov dawa dînê Îslamê bikit ew e ev sirodê di ayînî ne. Belê. Carê kî palpiştiyê we dikir, kî dehma we dikir bo gotina van siroda? Wext demê li destpêkê me dest avêtî va siroda çavê me ne li hindî bî ku êk dehma me bikitin û heta nûke ji êk dehma me bikit yan ne bo me ne giring e. Tenê fî sebîlillah em vê çendê dikin. Hûn çend kes in di vî grûpê de pêk? Teqrîben em neh kes in. Heşt kes in, neh kes in belê. Bero petir ew çi sirûd in hûn dibêjin? Taban her wextekê ferq e sirûd. Êt mewlîdê pê ve girêdayîn yê teyn ê li meha Remezanê taybetî em yêt îlahiyata teqrîben dibêjin. Munacat navbeyna mirovê û Xwedê de. Kak Herdem dem baş û meha Remezanê te pîroz bidin. Dem baş te her sax û selamet bin. Meha Remezanê te pîroz bide û hemî misilmanê cîhanê taybetî Herêma Kurdistanê. Kak Herdem behs bikîn carê dema gotina sirodên ayînî girîngiya wê bijîn çi daye ya jî bijîn ciloberg çend cilobergên kurdî girîngiya xwe heye digel gotina sirodên ayînî. Çi pê nevêt kulturê me yê kurdî daxilî dînî bin wisa pêk vegirêdayî bin tiştek taze çêdibin. Girîngiya xwe taybet heye belê. Bijîn ev sirodê hûn bijin behra petirê dikê ne. Ev sirodê te gelek new'a me heye yê klasîk in hindek ji wan yê serdemane ji wan yê Şêx Melayê Cizîrî û Ehmedê Xanî û Ehmedê Nalbend yê vî serdemî jek Seydayê Ebdulxaliq ew dehmamet bû hûzana û Mele Hişyar e û her wisa Hewar Sebrî evan peyva din me û awaz dik kekê me Ne'man ew cara awaz dikitin. Carê di meha Remezanê de Hîn bes dibêjin şi'rên yan jî sirodên kurdî dibêjin yan jî zimanê dîn dibêjin? Em her du ziman dibêjin bes pitir em girîngiyê din sirodê me ziman de xelkê me pitir kurdî tê digehin em pitir kurdî dibêjin. Ditirsim ez ji vî halî, ji xêran ez im yê xalî. Gunehan hol me kir talî. Hem yardim gotin hewar bê min ez diljanim ji ku. Kak Elî bijîn dema şû meha Remezanê li te pîroz be. Li we jî pîroz be gelek bi xêr hatin ser ceva. Kak Elî êkiş wan bijîn gencên beşdar vê grûpî de vê gotina sirodan. Em bînin ku bijîn amîrê defê tu jenî. Carê ji kengî were tu vî amîrî jenî û ez bijîn çend heza te bo vî amîrî heye bi taybetî digel sirodên ayînî. Ew xwe amîrî defê Kak Xelîl li gel me ew yê defê ew tabi'ê wî ye. Vî wextî cara ew ne hazir bidin cîga cihê wî ez ê Li canim dî tuhê wî. Carê bijîn gotina sirodan, bijîn her şêwazê wê, bijîn tebeqe yan jî bijîn ezifkirina wê çawa ye bo me biçekê behs bike? Ekîd bi herekê gel meselen her lehnek her tebeqek cida ye gel wê herekê awazek herekê tamek cida heye. Carê li gel van gencan vî grûpî hûn şevanên xwe Remezanê çawa derbas dikin? Rastî weqt gelek muhîm e. Pêxember salawatê Xwedê ser min dibêjitin, Ni'metanî meqbûnun fîha kethîrun minen nas. Du ni'metê tene gelek xelkî jê bêageh e. Ew jî silametî û siheta mirovî ye û weqt e. Vîca ji hemê baştir e vî wextî mirov gel Rebbil Alemînî û zikirî de borîne. Ev ji hemê baştir e. Yo me jî teqrîben behra bidir an em ê li şûlî ne yan jî wekî de em meselen em gihinî ku du şe'rin ew in ev in. Xwedê rehmê me dabîne, çi cara me netirsîne, gunehêt me bixefrîne, me hewar û me nalîne. Tu îmana me kamil ke. Evî ebdî ne gafil ke Di heşrê de me xweş dil ke Tu sultan em ehalî ne. Xwedê rehmê me dabîne Çi cara me netirsîne Gunehên me pêxefrîne Me hewar û me nalîne. Xelatê xweş me nistînî Tu muhtacî kesî nînî Gelek eyba ji me dibînî Belê şe'nê te tehsîn e. Xwedê rehmê me dabîne, çi cara me netirsîne, gunehên me bixefrîne, me hewar û me nalîne. الصلاة والسلام عليك عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك عليك يا نبي الله خذ رحمي Me dabîne, çi cara me netirsîne, gunehên me bixefrîne, me hewar û me nalîne. Belê bînerên dezgayê medyayê Badînan di bernameyê şevanên Remezanê de em di gel vî grûpê gotina sirodên ayînî li êk ji mizgeftên bajarê Zaxo hatîne dawiya vê xelekê jî. Heta hemû hîn û xelekeke dî bigihîne êk, bimînin li jêr çavdêriya Xwedayê mezin. Her tu Rebb.